Bîner û temaşevanên bernama Civat li her cihekî bin ev dem û hew demê we baş bin. Mijara me vê hefteyê bernama Civat taybet e bi nexşereyên nû yên pêşeroja Sûriyê û bi taybetî Idlib. Ev mijar weke her yek ji şirovekarê siyasî Mihemed Saleh Xelîl, her wiha mamosta Omer Koçerî endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye û şirovekarê siyasî Menal Hisko were gotûbêjkirin. Belê temaşevan nêja ez dixwajim amaje bi wê çendê bidim hûn jî karin beşdariyê di bername civat de bikin û pirsên xwe arasteyî mêvanan bikin ew jî di rêya hiştina komentan ve li ser mubaşer. Mamoste Mihemed Saleh ez ewil ji dem te dest pê bikim. Ji dema ku Tirkiye ku bajarê Efrîn û Rojavayê Kurdistanê kontrol kir kete ber destê wê de dest bi cih mubaşer dest bi gefxwarinê kir, tehdîda kir ku ew ê derbasî tevayiya Rojavayê Kurdistanê bê navçeyên wê yên bin destê PYD de. Amerîka rabû wekû hengav pêşmiqabilî wê nexşerêyeke nû ji bo bajarê Minbicê li gel Tirkiyê saz kir û Tirkiye wek em bêjin sekinand, hate sekinandin bo wê nexşerêyê. Lê ev nexşerêya Rûsî-Tirkî ji bo pêşeroja Idlibê ya ku hatî sazkirin navbera hertka de çi pêwîstiyên wê nexşerêyê hebû ta ku Rûsya bi vê hengavê rabû û ev nexşerê li gel Tirkiyê saz kir û encam da? Teban min spasiya te dikim, spasiya Arkê dikim. Gelek spas mamosta. Û we hev derfet da min, ez jî kalim di xîlalê va derfeta we dayî min de Ez namakê bi minaseba damezrandina Partî Demokratî Kurdistanê 72 emîn. 72 emîn, 73 emîn ê Kurdistana Îranê û munaseba 72 salî dayikbûna Serok Mesûd Barzanî pîroz dikim û xêr û xweşiyê û emrikî dirêj jê re dixwazim. Gelek spas mamoste. Spas. Ez dibêm berî ez bersiva te bidim te, ez dixwazim çend xala diyar bikim. Yek jê ser şoreşa Sûrî ji ku dest pê kir û gihîşt û ku. Di wexta em şîrova nekin û em li ser nesekinin, em wek dibê zelal nekin tiştê tê de bihurî û gihîştî rewşa îro, ez dibêm em nikanin ti ti pirsa berpirsa te bidim, ew bi em karin çi gava bavêjin, dibê em gor wê Şîrovaya me em jê re em gavê xwe û niridinê xwe bêjin. Yek, şoreşa Sûrî şoreşa kerametê bû, a hurriyetê bû, kerameta însanî bû. Lê me re daxewa du du teref, terefek îslamî dervayî ew şoreş derket, şoreşek beht îslamî ji bo dewletek îslamî dest pê kir. Terefê din bilmuqabil ew jî wan bedêlî bi eno qiyada şoreşê bikin, bigihînin delavê esasî teslîmê eskera kir. Ez dibêm her teref jî xizmetê rijêmê kirin. Belê. Îro tiştê tê tê xuyakirin yanî dibê wexta em li ser bisekinin em kê fi'len wexta teban rewşa Idlibê berî rewşa Idlibê dibê em li ser rewşa Derayê bisekinin, a Helebê bisekinin. Şoreş ne îro têk çûye. Şoreş wextanî Heleb xet ehmer bû li cem Tirka û teslîmî rejêmê kir, teslîmî Rûsa kir. Ez dibim di wê wextê de 2014 de şoreş têk çû. Îro netayicê têkbûna şoreşê îro em li behsa Idlibê dikin. Teb'en bi qenaeta min mesela Idlibê yanî netayic ne. Netayicê ev heft salê derbas bû ketine sala heştê. Îro teb'en gef û gurê wek te kerem kirî gef û gurê Umma Mutehîde heye dibêjin bê eno 4 mîlyon însan, mîlyonek zarok di Idlibê de ye dibê xwîn netê rijandin. Alîkî Tirk dibê em demanata didin, em demanata me demanat dane muaredê beno ti carî ê şer di Idlibê de çê nebê. Belê. Teban ev tiştê li ber çav em dibê em bidin ber çavê xwe jî îro mesela Rûsa û Tirka û Îraniya ê xwediyê esîtana. Ew bi xwe ez dibêm belkî min hiro misl hacê ne ji hev dira. Tirk jî bi hacetê Rûsa ye, Rûs jî bi hacetê Îranî ye, Îranî jî ji ber ev gevgurê dawiyê ji qîbelê Amerîkana çêbûye. Ez dibêm mesela Idlibê ez dibêm îro jî wek melûmat li cem min bi eno rijêm teb'an gevgurê nîzamê jî hene êkê ya. Cisr Şuxûr de hicûmî Idlibê bike, êkê bi dest xwe ve wek mesela çawa li Der'a çêbûye, li Qinêtirê çêbûye, li Idlibê jî çêbûye. Ez dibêm biryar îro ne dest muaradê de ye, ne dest rijêmê de ye, dest fasê dewletina de ye û tefwîd bi qenaeta min gor îtîfaqa Helsinkî Emrîkana dayî Rûsa. Rûs teban ê min bi qenaeta me belkî ne wisa hin ki nabînin jî ez dibêm Rûs jî ecindê Emrîkî temfîz dike. Ji ber wê ez dibêm yanî ti tirs li ser em Idlibê nînin. Ji ber bê eno talema ev sê dewlet berpirs in ez dibêm ê çareserîkê ser bike. Teban daxwaza min ke Efrînî ez naxwazim ey tişt şer di Idlibê de çêbibe li eno karîsa Efrînê temam bibe bila ci a. Wexta ey şer çêbibe berê lacaa berê Efrîn tehmil nake. Mesela lacaa ev kesê hatine çi ji Xûta çi ji Humsa Rîfê Humsê ê tewaw bibe û mesela dîmografî jî ez dibêm bedêlî em li pîşê bisekin ê bêtir destê wan e tê de dirêj bibe. Belê. Mamoste Menel zê berê xwe dime devte. Mamoste Mihemed Saleh dibêje, Nexşerêya Idlibê ya ku Rûsya û Tirkiye li ser rê keftine wê ecindeyên Emrîkî cihbicih bike. Bi nerîna te ev nexşerêya navbera Rûsa û Tirka de ku çêbû ji bo Idlibê çi şiroveyeke siyasî jêr tê kirin berî hemû tiştekî? Di vê derê de wextê ku em vegerine rûniştina Helsinkî di neqebêna Trump û Potîn de çêbû, her yekî ji wan axaftinek kir, ew axaftin di bîr û baweriyê min de di warê stratîcî de dîtinê Amerîkî û Rûsî li ser erdê da xuyakirin. Dema ku Trump got ku em û Rûsa ji hemû wexta bêhtir îro roj ez em berjewendiyê hevdû fêm dikin, Ev data xuyakirin di warê stratîcî de îro Rûs û Amerîkî bi taybetî îdareta Trump bi Putîn re dixwaze çi xebatê bike. Ji ber ku Trump di dema dawî de piştî îdareta Obama ku heybeta dewleta Amerîkî hate şikandin, Ewropa dengê xwe re kir. Kêfa Trump bi rastî ji vê Em bêjin ji demokratiyetê re, lîberalîzma Ewropî re nayê. Trump însanekî praktîs bêhtir ji însanekî di warê axaftinê de ye. Putin jî di wê derê de wextê ku we temaşe kir vê dema ku raşte wê gokê û got ku Mike Pompeo gotiye inu îro gok goka Sûriyê di em bêjin di aliyê Rûsa de ye, raşte wê gokê da Trump ku kerem kewin werin çareseriyê bibînin. Yanî her tika jî da xuyakirin kêm zêde em îro di rewşa Sûriyê de bi hevdû re ne, em hevdû fêm dikin, em ê qûnaxê bigihênin. Lê mixabin hinek problemê Trump gelek caran me aniye ziman di aliyê hilbijartinê de evî tiştî hinekî texîr dikin û ev tiştana jî kê piştî sersalê heker hat û Trump û Potîn li Qesra Spî rûniştin, ê bêhtir ev ecindat bêhtir bêne safînkirin. Nisbetî gotina biraderê me ku ji RK Muhammed Salih rêz û silav ji bo wî û ji bo mamostayê hêja Omer Koçer û ji bo te û hemû temaşevana, Gelek spas mamosta. Gotina ku got ku karîsa Idlibê ê Efrînê temam bike ez 100% bi vê gotinê pê re ez bi rastî jî kê gotina herî rast û durist ew e. Ji ber em hemî dizanin dema ku Idlib Wêran bibe, bête şer bikeve Idlibê de, di riya herî nêzîk û çareseriya herî baş ku hemû jî ê li ser qebûl bikin, ji ber ku Efrîn ew şarekî bêxwedan e, kesekî ku li ber bixê tune ye, hingî ê demografiyeta Efrînê bi giştî te bê guhertin. Lê berê ke sînaryo îro li ser erdê çi ye, Mesela gotil gotinê Laberov bi Mesû bi Şawîş Oxlo re yanî ew wextê levdûr rûniştin û Şawîş Oxlo dibêjê dibê em grûpê çekdar qebûl nakin, em muxalefeta ku terorê qebûl neke em ê wê qebûl bikin. Yanî ji Rûsa re dibêjê piştî ev krîza ku ketiye de di neqaba Amerîka û Tirka de inu em Ji aliyekî ve em hazir in were hilbijartinê bi hevdû re bigine qûnaxekê û ev jî sîgnala didê Amerîkiya ên û dema win bi vî rengî bi min re bimeşin em her du jî kê du terefê di esas di hilfê NATO de ne em karin rê nedîtirkê ji xwe re bibînin lê di dawî de ew ê bigine qûnaxekê bi hevdû re ji ber ku çûna Emîrê Qeter dawî ji boî Tirkiyê ew ne bê ilmê Amerîka çûyiye û hinek sîgnal derdikevin lê ev hemî leyistikê ser erdê ne lê esas Esasê ku em bêjin li ser erdê Potîn û Trump in û Potîn xwedî dîrokeke zilamê KGB bû di Elmanya Rojhilat de û ji warê istixbaratî baş fêm dike û zanê bê li ser erdê çi dike û ew baş Tirkî û Îranê jî pêk tênê lê. Ji xeynî Amerîkiya û Rûsya ê li ser erdê tu kesî dî şirîkan tune bin avê dî Tirkê bes awa bi kar tênin ji wext re. Baş e mamoste Menel. Mamoste Omer her nexşerêyek tê dariştin du sedem jê hene yek jê parastina berjewendiya aliyekî ye û aliyê din pêwîstiya aliyê din e bi wê nexşerê. Ev nexşerêya derbarê Idlibê ye ku navbera Rûsya û Tirka de hatî dariştin. Ji bo pêşerojê bi nerîna te berjewendiya kîja welatî bêhtir tê de ye? Pêwîstiya kîja welatî bêhtir bi vê nexşerê ye? Weke mamoste Mihemed Saleh da xuyakirin ku Rûsya, Tirkiye, Êran her sê welat in. Gerentor pêwîstiya wan di Sûriyê de bi hev heye da ku berjewendiyên xwe bi rê bikin bêhtir û bijin nifûzê wan çêbin di Sûriyê de. Ev nexşerê çi dîtin jê re tê kirin û pêwîstiya kîja alî bêhtir pê ye? Belê. Spas ji bo te û bernama te û spas ji bo kak Mihemed Salih û kak Menal Hisko. Ez kêfxweş im hevaltiya we vê warê. Bi rastî yanî em dikarin bêjin yanî îro yanî mereka Idlibê yanî merekekî yanî ne wek herî merekî berî niha ne mesela. Niha mesela ino nîzama Sûrî û tensîq dikir bi Rûsya re berê xwe da Helebê, şerqê Helebê berê xwe da da Rîfê Rîfê Hemayê, Rîfê Hemsê berê xwe da Der'ayê. Îro wek mamosta Mehmed Salih jî kerem kirî teqrîben 4 milyon nîv yanî xelkên Idlibê û penaberên yê ji yê ji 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 Ğota hatin, yê ji Me'demiyê hatin, yê ji Darayê hatin, yê ji Bitalî ji Der'a hatin ev hemî yanî hemî hesr bûne di vê mintaqeha de. Fe ji wê yekê yanî ew mesela yanî fe ew xisûsiya merekê dihêlê yanî wek em em dixwînin ser yanî ew ev şirovekirin tê kirin mesela em dibînin wala mumkin e mereka yanî Idlibê jî nêzîk bê û rijêm karê xwe dike Rûsya karê xwe dike da îhtîlala wê bikin hebekî ez îtîbar ez wilo teweqe dikim dûr bê ji ber ino ew Çawa dûr bê mamoste yanî yanî ew dûrbûna wê ino wek niha mamoste jî gotî yanî niha meselen li yanî tesalihatin çêbûn li Dareya li Me'demiyê li işte bijin Madaya li Zebedanê çêbûn ew yanî ew kesên çekdarê çekdar berê wa dan û hû bi aîleyê va dan berê wa dane Idlibê niha berê wa bidin kî dî mesela çêbe. Belê. Rêya min niha wextê ev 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 teselihatiya çêbin yanî wextê îro yanî îro Tirk gelekî metirsiya wê heye mesela Idlibê ji wê yekê niha wek gava dî berî ez bêm Sûdû jî mewlid tewasil bi hinek biraderê me yî sehefî kirin yê niha li Idlibê ewa digotin yanî 14 nuqte niha 14 nuqte hene Tirk wah wah 14 nuqte xwe yanî cêdarek esmentî çêkiriye li minteqê de Karê xwe kir, karê xwe dike û bilfiil dîfaê bike ji ber û wextê ev çar milyonê he wextê berê wa berê wa wên belkî neke nekeve Efrînê berê wa belkî bikeve Tirkiyê. Yanî îro îro Tirk nikarê yanî wed'ê iqtisadî gelkî li paş e lêra wê ya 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 emla wetenî gelkî li paş ketiye. Îro tu wed'ê iqtisadî ê Tirkî nahemlê û û hinek muhacirên nuh têkevin Tirkiyê de. Bi vî awayî mesela te pirsa te ser mesela û ji mesleha kî ye wextê çêbê. Wextê wextê yanî navbêna Tirkiye û Rûsya de yanî bêtir îro Rûsya dixwaze yanî wek ew minatiq li xefd li tewetir çêkirin li hewl di her derî dî jî yanî dixwaze ino bidê xwekirin ji mujtemea dewlî re ino ta çira dayî ta çira dayî Rûsya karîbû têkeve di mereka Sûrî de û têke û bihêle îade digote yanî vegerandina nîzam dîsa vegere wek tu îade întac nîzam bê kirin yanî ف yanî ino eve Rûsya necihî di vê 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 mereka xwe de. Bes mesela ino mesleha kê re ye? Mesleha yanî îro ne ji mesleha kes re ye bi rêya min fî hal ev yanî fî hal wed'ê Idlibê bê xeyrantin. Yanî ez dibêjim tesewura min de teban ne dirûrî ye ino şirove hemî rast bin an her kesî tehlîlatê xwe dibêje yanî di paşerojê nêzîk de wek wek em dixwînin wê nebe yanî wê mesela yanî Idlibê û halê xwe bimîne weke weke Qubrisê yanî bi rastî îro îro yanî ka çawa Tirkiye çû li Qubrisê 74ê de çawa çend sala ma. Tê eger Idlib vî demê niha de weke Qubrisê lê were Efrîn bû beşek ji Tirkiyê. Wata gotina te. Yanî mumkin e niha tu yanî yanî wek danûstandinê me bi xelkê Idlibê wa re bi sehefiyê wa re mîzkarê wa re yanî îro ew mizacê am ê ehlê Idlibê dixwazin dixwazin û bibin Qubris û nebin beşek ji Sûrî. Baş. Mamoste Muhammed Salih dubare bigerme cem te. Ji bo Minbicê nexşerê hate kirin. Ji bo başûrê Sûriyê Der'ayê bi rêkkeftin kar hate kirin. Ji bo Idlibê ve nexşerê hate kirin. Ji bo Minbicê ji bo Reqayê çareyek jêr hate dîtin. Nerîna te. Efrîn jî beşekî bû, şarekî, bajarekî Kurdistanî bû yê Rojavayê Kurdistanê ser bi Sûriyê ve bû Rojavayê Kurdistanê. Ji ber çi nexşerêyeke hevbeş weke eve niha ku ji bo Minbicê hate kirin, ji bo Idlibê wa tê kirin, ji bo Efrînê nehate kirin. Gelo mebest jê çi bû ango pîlanek bû li dijî Efrînê hate darêştin û kîja alî tawanbar e di vê derê de ku ta Efrîn çarenivîsayê bi vî rengî lê hat, çareke weke Idlibê jê re nehate kirin. Ez berî bersiva te bidim te, ez dixwazim gotina hevala temam bikim ser mesela şerê Idlibê. Ez dibêm tiştê îro dibê îlamiyê bêtirî heme tiştî ye. Ji ber wek min xuya kir bê eno hersê dewlet ê îdara ezmê dikin di hundir Sûriyê de bi hacetê hev ne. Meselen yek ji tehdîdatê Tirka ji Ji Rûsa re be esîtana ji însîhab bikê. Ê dudiyê mesela wek kerem kirî kekê Xalid li ser mesela hicra. Yanî mesela hicra yanî belkî me dibêm leno şerê îro dibê şerekî îqtisadî ye. Bêtirî şerekî dibê yanî. Ji ber wê mesela hicra li Tirkiyê jî tesîr bikê. Ê li Ewropiya jî tesîr bikê. Bibê ezmak din li Ewropiya û li Tirka û werê vekirin. Ji ber wê ez dibêm ê bi dûr keve. Şerek jî bibê. Şerik jî bibe. Ana dest pê bûye. Meselen ez ji Efrînê min gor malûmatê ez dibim xelkê dicivînin ji we kesê hir û sîlah rakirî, çekdar rakirine ma yusema bi cêş el hur. Ji wana dibin derin Idlibê teqrîben niha 35 hezar leşkerî wetenî çêkirine heya 70 hezarî 75 hezarî jî çêbibe. Ez dibim muhema îro li ber Tirka bi eno van çeka ji van bibe. Mesela bi navê Meclis Cêş el Wetenî, Cebhet el Nesra, ma yusema bi Heyet Tehrîr Şam sîlaha ji dest wan bigire, bê sîlah bike û îdarakê wek çû wek te kerem kirî li mesela Munbicê û mesela Cerablusê û mesela Babê ana mesela Efrînê mecalîsa çêbike. Ez dibêm muhema esasî li ber ev e yanî wexta pêk bîne ez dibêm ti şer çênebe. Wexta şerek jî çêbibe ez dibêm ê di neqeba wan bi xwe bi xwe de çêbibe. Ev cêşê du çêdibe û ew ê tundrew mane wek Heyet Tehrîr Şam. Bi nisbetî Efrînê teban mesela Efrînê ez dibêm em ke Kurd berpirs in berî em pirsa ji xelkê bikin ew berî rexna li xelkê bikin. Ji ber Bi eno kirîn û firotana Efrînê çêbû. Efrîn bêxwedî bû ji ber wê ji ber wê bazar çêbû û biryarekê bi biryarekê tirk ketinê. Ne bê biryar. Û wexta însîhab jî bikin derkevin jî ê bi biryar derkevin. Ne mesela muqawemet el esr e, ne mesela wela em kê nizam çi bikin. Ev tişt heme ne ne derman. Dermanê wê biryarek wek çû rê dane tirka Carek din teban ev jî ber qenaeta min dûr e. Efrîn bî Qubrus, Efrîn bî Lîwa Iskenderûn îro temhîd dikin, meselen qewaidê xwe li Efrînê çêdikin. Bi seda dar hilkirine em bes bibên wela dar hilkirine. Dar ji bo çi hilkirine? Qewaidê eskerî çêkirine. Qewaidê eskerî yanî çak tune, tilik tune lem qewaidê eskerî çêkirine. Temhîd dikin bê eno piştî pênc sala temhîd bikin, bê eno îstîftayê çêbikin. Teban ana tiştê ser erdê jî çêdibe ez dibêm Tirk Mesûlê ewil e. Ji ber teelbûnê niqeba Kurda û Ereba de çêbike, xwe şêrîn bike. Xwe şêrîn bike bi kê? Bi Kurda, sibe ev bên wele hema Kurd, Tirk û tu bê û ne xêrî te bê. Belê. Ev mesela esasî ye. Mesela Efrînê yanî teban hêro ser erd karin dibin. Teban em tim rûçkê ne baş didin me der xuya dikin îlam. Bes tiştin jî ser erdê karek dibe me hesab nekirî. Yanî ez ana dipirsim meselen Ji hevalê xwe Meclis el Wetenî ev pênc sal in şeş sal in ka temsîla Efrînê mecalisa da. Ka temsîla Efrînê ser erdê. Mesele ê din hûr dibe muqawemet el esr û xêrî muqawemet el esr. Ka we çi kir? Xîlalê muqawema nizam 60 rojî nizam çi bi biryarekê însîhab kirin û bêtirî wan derbasî aliyê Tirkiyê bîn berî derbasî menatiqê nifûzê nîzam bibin. Belê. Yani em heme berpirs in ji ber û ez dibêm wexta em kê karekî bikin Waqi'ekî nû çêbûye, waqi'ê nû bi eno menatiq nifûz çêbûne. Menatiqê nifûz ê Emrîkana çêbûye, îro metaratên din li ser erdê, li Şeddadê û xêrî Şeddadê çêdikin. Li cenûb bi eno mesela Îsraîl û mesela Urdunê û mesela Emrîkana tiştek ser erdê çêdibe. Alî Efrîn jî nefs şî li ser erdê tiştin çêdibin. Ka çi hazirî me ke tevgera kurdî heye ji vî tiştî re? Baş e mamoste Mihemed Salih. Mamoste Menel zê berê xwe dime dev te. Rûsye berdewam piştgiriya rejîma Esed dike. Çendîn car mafê vîto di Encûmenê Ewlehiyê Navdewletî de ji bo berjewendiya rejîma Esed bi kar aniye. Di heman demê de tê nexşerêyan li gel Tirkiyê jî saz dike û encam dij bo birêvebirina pêşeroja hinek navçeyên Sûrî. Ev siyaseta dûfaqî ya Tirkiyê ango muzdewec, îzdîwacî di navbera talikî ve piştevaniya rejêmê digire û ji aliyekî din ve rêkeftinan li gel Tirkiyê dike. Pirsa biraderekî ku taybet pirs bo te şiyandiye bi navê Derwîş Ebdulezîz dibêje, Gelo pêşeroja bizava rizgarîxwaza gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê bi awayekî giştî çi ye hende herçende ji derveyî mijarê jî lê em xwest beşdarî pê bikim. Li gorî mamosta Mihemed Salih jî dibêje yê ku herî wek bêjin tawanbar ku bi erkê xwe nerabûyî bizava rizgarîxwaza gelê Kurd e ji bo yê Efrînê de ku Efrîn rewşa yê gihişte vê astê û hate firotin. Mamosta Menal. Belê. Belê, kerem kir. Bi rastî di destpêkê de ez dixwazim di vê de dê bersiva mamosta Muhammed Salih bidim ji ber ku mirov wextê ku şîrovê siyasî didê divê gunehkariyê di heqê tevgera siyasî kurdî bi giştî de weka hevdû derbas nekê. Di vê derê de wextê ku tu dibêjê me ji bo Efrînê çi kir? Ev pirsana weke miletê Kurd û tevgera siyasî Kurdî hemû dikê mîzanekê de û ev na di warê siyasî de tiştekî tu derba qebûl nabê. Em werine em heger bixwazin enekesê bi taybetî em rexne bikin, min bi sedê cara rexne kiriye û îro jî enekesê rexne dikim. Lê di mesela Efrînê bi taybetî de enekesê ez karim vê nabêjim Tu kêmasiyê wê na tune bûn û bi zelalî ez bêjim tu kêmasiyê tune bûn. Heger kêmasî ne wê di warê mêdyayê de, di warê arîkariyê madî de li ariyê tu bêjê lê gelo ene kesê xwediyê cihêşekî cerrar ji heftê 80,000 insan bi ku bikevê pêşiya hilfê NATO de û îtîfaqa Rûsî û Amerîkî têk bibê yan jî kê çima em hişkere û zelal nabêjin ew kesanê ku Rûsa ji wan xwestin û ji Efrînê derkevin û derneketin û şewk berdewam kirin di Efrînê de dixwestin ku Efrînê bi carekê têk bibin û gotina Duho li Qamişlo civîna Aldar Xelîl bi hişkera di di wî qa'a goya ku bi navê nivîskarê Kurdistanê ê Kurdê Sûriyê pêk anî, di wir de dibêje dibê şaştiya ku me di Efrînê de kir ku me xindeq nekolan. Qesdayî bi xindeqa xindeqê di Şirnexê û Misêbînê de bûn ku Efrîn bi carekê wêran bûbana. Li vê derê divê bi gunehkariyê Tevgera siyasî kurdî xwedî şaşitiyê siyasî ne, xwedî kêmasî ne, ev şek tê de tune ye. Lê di Efrînê de em bixine xwedî gunehkariyek, em di vê derê de ferq û meyliyekê dixine neqebêna tevgera siyasî kurdî, ji bo xatirê em bixwazin milet li vê derê şaşitî fêm bike û ene kesê jî di ber Efrînê de tiştek nekiriye. E li vê derê weke şexs Heta ez weke ser xwe jî kê biaxivim bes ez vê gunehkariyê bi rastî şaş dibînim. Qisûra em efû ket vê dest mecbûr im vê zelal bikim. Di do ew duwecihiyat em bêjin ku ne Rûsya duwecihiyê dike. Rûsya xwedî proje ya. Mamoste Menal berî ku tu derbasî bersiva pirsê bê ez dixwazim mamoste Mihemed Salih eger tişteke hebe dikerem kê dibêjê. Teban nirindinê kek Menal cihê rêz û îhtîramê ne. Yanî ez wexta vê gotinê dikim ez nirindinê xelkê me û Efrînê dineqilînim. Ez bi zimanê Efrînî axaftinê dikim. Ji ber hêviyê xelkê me Efrînê yanî em di hîsarekê de bûn û wellahî belkî zulm û zûra li me bûye yanî ana ê tiştê dibe ne kêmtirî wextanî peyedên mentiqî bûye. Hêviyê xelkê me bê eno ev ciz'ik ne ji hikûma muweqet, ciz'ik ne ji îtîlafê, ciz'ik li Stenbolê rûniştine xwe dikin bê eno em xwediyê biryarê ne. Hêviyê miletê me çi bû? Bê eno wextanî wextanî xelkê me wextanî YPK derdikeve bê eno ciyê wan Enekesê tewa bike. Ê were çi bedêla wan bê. Lê li esef hêviya me wek me hêvî dikir ji ber wê em dibên nuqta di dû bi eno wexta em kê behsa Efrînê Efrîn jî cizek ji Kurdistana Sûriyê. Ev heft sal in ez ana tehedî dikim bi eno temsîlek Efrînê yanî kes tine herê dimnî wifûdê derdikevin derva li vir li hundir yekê Efrînî jî temsîla wan bike. Ji ber wê ez dibêm yanî. Ji ber wê ez dibêm. Ne dibêm yanî ev heft sal in, ev heyt sal in em gihîştine îro netaîc in. Me bi eno em behsa şoreşê dikin, em cuzek in şoreşê, bi an wahid ana em nizanin, em jî wek xêrî xwe taban dibê wexta em kê tiştekî şirove bikin, em kê ser nuqtakê bisek, xalikê bisekinin, dibê berî hemû tiştî em behsa xwe bikin, kêm û kusiyê, kêm û kuriyê xwe em xuya bikin, em fêdê jê bikin. Ji ber wê min got. Belê mamoste Menel. Eger gotineke te hebe bersiva pirsa me ya Rûsiyê siyaseta dufaqî. Bes bi gotinekê ji ber ku ez naxwazim em mijarê bikişên nerixekî dîtir kê mijara me tiştek bû lê ez dixwazim ji kekê Mihemed Salih re bes bêjim ez wiha ji bo wî me weke şexis ji Dêrika Hemko heta bi Efrînê heta bi nuqta dawî li ser cografyeta Kurdistana Sûriyê kesekî ji me heker Parçekî tenê neparêzê ew ê nikaribê Kurdistanê jî biparêzê. Lê di meselê temsîlê de wellahî ez sedî melyon bi te re. Lê ji kesê siyasetmedar tê xwestin îro Efrîn birîndar e, Efrîn di zorekê de ye. Îro zilma li ser Efrînê bi destê wa grûpê tendirew tê de kirin û goperaş xelkê distên û zarwê xelkê talan dikin û marê wa çewtênin. Divê em estê milet nekişêne rengekî dîtir kê Efrîn û Qamişlo yan Efrîn û Kobanê yan Efrîn û Tirbespî û Dêrik. Evana ji me nayê xwestin. Efrîn Qamişlo ye, Qamişlo Efrîn e û Dêrik Tirbespî ye û hemû yek in. Ev yek. Şaştî zehf in. Di do qurban weke min anî ziman ne Rûsya duwecihê dike, Tirk duwecihê dikin. Siyaseta Erdogan piştî ku hinekî di warê ekonomî de û di warê nava Tirkî de û xweşbûn çêkir û bi ser ket, êdî kete Duwarekî de wextê gotinê me ji duwarê sîkolojî de êdî li cem wî na kete xeyalekî pir mezin de. Ewî xwe dît ku êdî sultanê dînê îslamê ye ji alîkî ve, di do sultanê tarîxa Tirkiyê ê vegerênê. Ev ji aliyê Amerîkiya û Tirka Rûsa ve, ji aliyê Ewropiya ve nayê teqebûlkirin. Lê ji ber berjewendiyê Rûsya îro di nava Sûriyê de ne, ji ber sînorê 700 800 kîlometr bi Tirka re ye, destê Tirka dirêj e di nava muxalefetê de, di nava grûpa de, Rûsya Wê na hin bi hin yanî dixwaze weke dibêje ji Amerîkiya re bêje va hevalê te di hilfê NATO de ji alîkî bimire û ji alîkî veskarim çengê bixusênim ji kê. Evana ne got Rûsya, Rûsya Tirkî bi kar tênê. Di do di mesela Esîtana de heke Îran di wê dê de hazir dibe û Tirk jî kê bes tu derba nebûne kevirêt esasî yanî leystikvanê got li ser erdê bileyzin. Weke ez tênime anî ziman berî niha jî kê eva cihê wa di pêş de ê tune bê. Cih levhatinê Rûsa û Amerîkiya ne û levhatinê herî giring in. Ev hana ê li ser erdê çê bibê û rojê bê ê vê qasî jî kê ji bo me xweşik zelal bike. Baş mamoste Menel. Mamoste Muhammed Saleh ez ê bê me dev te. Mamoste Omer nexşerêya Idlibê. Weke mamosta got ku acendayên Amerîka cih bi cih dike Rûsya. Em karin bêjin ku di Idlibê de Tirkiye dixwaze xwe ji wan grûpên çekdar yên ku bi ser Tirkiye ve hesêb in xwe ji wan xilas bike wan ji nav bibê. Di heman demê de Amerîka dixwaze di rêya YPK'ê ve bêhtir çekdaran xortên Kurd bi tê kuştin. Bêguman li gorî dawîn zanyarî 3000 çekdarên YPK'ê çûne Helebê da ku şerê Idlibê bikin û di nav kampên xelkê Efrînê de yê ku di bin destê PYD de ne, YPK'ê de ne 1200 kes hatiye biçekkirin da ku biçin dîsa berevaniyê di ber Idlibê de bikin. Di vê dilê de eger em bêjin berawird bikin 35000 grûpên çekdar yên Grûpên tundrew yên bi ser Tirkiye ve 3000 nêzîk 4000 yê YPK û li hember de rejêma Esed eger şer bikin tê wateyê ku yê bêne ji nav birin û kî yê bi ser kevê bêhtir. Belê. Bi rastî yanî îro marka yanî Idlibê yanî ew bû we marketekî duhelî em karin bêjin yanî îro Rûs tê de ye û Tirk tê de ne û Îranî tê de ne û nîzam tê de ye û Amerîka tê de ye. Mesela bi serketinê van yanî yanî îro wek mamoste Mihemed jî gotî yanî mumkin e yanî rojên bê de yanî ew stratejîya Emrîkî ew a wê bêtir ser bikeve yanî bêtir ew ew stratejîya ha yanî bu'dekî xwe yî yanî mestir di vê mesela he de wilo kar tîne yanî îro Amerîka dixwaze dixwaze bilfi'l eno cî ki hebe cî ki hebe ew cî Ew yanî tewabûna tewabûna van yanî tenzîmatên tundrew û îrhabî bê heta bikaribe li ser mistewa elemî bikaribe û ve ez wek Trump anî meşrû'ê Emrîkî bi şêweyek giştî û me karîbû em li ser îrhabê ser terorîstê em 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 li ser kevin yanî. Mesela yanî yanî her kesekî jî mesleha wê heye yanî mesleha Tirka jî heye wek te kerem kirî mesleha Rûsa jî heye bes îro mesleha Amerîka belkî bêtir hebe di vê di vê mereka he de. Lê ya herî tişta herî giring ino ta çira dayî mesela em em bikaribin ew wek mesela Kurd mesela mesleha me çi ye em îro xwîna Kurda mesela xortên Kurda em û keçê Kurda em îro mesela em bixin qurbanî li ser Idlibê mesela ka em ê wê çi feyde bigê me mesela weke Kurd mesela ev pirs e. Ev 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 xortê te niha kerem kirî niha berê xwe didine Idlibê da alîkarî bikin. Ev jî teban di milê projeya Amerîkî de ye yanî. Yanî ev got tu şerta tehte teleb in bi rastî ev yanî quwatê me yê YPK wan yanî. Yanî bi riya Amerîka no Amerîka çi wa dixwaz tê xwestin çi wa dixwazê pêk tînin. Ji vî awayî yanî em yanî mesleha me Kurda di vê mereketa tune ne. Mesela niha ew xortê niha yê berê wan li Idlibê ge berê xwe bidin Efrînê wê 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 ew Efrînê rizgar bikin. Belê. Baş e mamoste Mihemed Saleh ez ê dubare berê xwe bidime dev te. Destpêka gotina xwe de dema ku yekem pirsyara resteyê te kir te got bi şerê Idlibê pîlan muamera li dijî Efrînê yê temam bê. Dixwazim tu bêhtir ser wê rawestê û tu bidê xuyakirin. Û berî demekê jî Wezîrê Derveyê Rûsya û Wezîrê Derveyê Amerîka tekezî li ser çi kirin li ser dirustkirina navçeke aram li ya nû li Sûriyeyê. Tê watê ku Efrîn ew navçe aram e û dixwazin ew penaberên ku ji derve tên ku Rûsya niha serpereştiya proseke bi vî rengî dike vegera penaberan ew ên ku ji Idlibê jî derbider bin beriya bidine Efrînê Demografiya Efrînê bi temamî biguharin. Teban ez dixwazim em li ser xalekê bisekin kek. Belê mamoste Kerem ka. Kek Manal behs kir bê eno teban min destpêkê destpêkê min got yanê min got Tirk bi qerarek duwelî ketine û mesela Sûrî rewşa Sûrî bi yanê ne bi dest Sûriya de çi muarade çi Kurd heleqa zeîf di di muaradê de yanê û ne bi dest nîzam de ye. Ev ez dibêm belkî min zelal kir. Ez dikarim mîsalekê bînim îro dibê kurik ji bavê xwe dipirsê dibê çima Sûriye muşareke nake bi ev li tiştê li Rûsya ew ê çê ê fatbûlê çêbûye. Ji kurê xwe dibêje dibê baba me Sûrî kirî mel'eb ji alem re. Alem ser erdê me dilîze. Ma me li ser erdê Sûrî Rûsa bilîzin. Yani ê me jî îro biryar ne bi dest me daye. Mesela din Mesela te behs kirî bi eno wela ser Idlibê û xetera wê ser Efrînê, ez ji nahiya çi dibêjim mesela hicra çêbibe a nuqta ev bêtir û belkî Tirk jî bedêlî berê we bidin Tirka û bidin nav Tirka ê bidin Efrînê ji bo meşrûa xwe demografî temam bikin. Min ji ber wê min got, min got bi eno mesela di karîsek yanî mesela şerê em ne bi şer re ne. Em ne bi xwînrijandinê re ji ey mentiqa re ne. Bes wexta çê bibe ez dibêm xetera esasî a yekem ê li ser Efrînê bê. Belê. Li ser vê ê duduyê kekê Xalid behsa kekê Emer. Emer behsa ew ê kir mesela şerê Idlibê û wela em xwe hazir dikin ji Idlibê re û ez karim temam bikim mesela esîra ma çima wa esîrina ez tebdîl nakim bi esîrê me û Yezdî ê Kurdan li cem DAIŞ'ê ez muzawede dikim ez ke esîrê Swêda xelas bikim. Taban ez dibêm mesela wan ne mesela yani dibê em qet behsa wan nekin ji ber meşrûê wan ne meşrûê Kurdî ye. Nuqta û inteha. Belê. Ne meşrû Kurdî ye. Wexta ez rexna li enekesê dikim lano meşrûê wan Kurdî ye. Beyna me ê din ez ê çi yanî la zembe ba'del kufr. Yanî wext wexta meşrûê wan ne Kurdî bê û wext dibê tehte teleb bin çi jê bixwazin ê bikin û ji roja ewil de jî ji xelkê me xuya yê ben û xizmeta kê dikin. Îro jî nefsî tecrûbe li Kurdistana Îranê çêdibê. Bi eno ka em meclisekê çêkin, em nizam cevhakî çêbikin, gayet jê tiştê heyî jî xera bikin. Ev meşrûê van ne meşrûek kurdîtî ye. Bes. Nuqta û intaha. Baş e mamoste Mihemed Saleh ez ê çikî ji mijarê derkevim. Tu weke xelkê Efrînê û siyasetmedarek bi nerîna te pêşeroja Efrînê wê bi çi rengî bê? Gelo tu geşbîn î? Heta kengî Tirk wê tê de berdewam bin? Metirsî li ser guhertina demografiya Efrînê heye yan ne? Gelo Efrîn wê bimîne bajarekî Kurdistanî, wê vegere rojekê rojan ser Rojavayê Kurdistanê yan wê di bin destê Tirka de bimîne? Ez dibêm teban wexta biryar ji qîbelê duwelî hat standin çi Rûs bin çi muwafeqa Emrîkî bê li ser tedexula Tirka li ew ê, ê zû bi zû ji Efrînê dernekeve. Belê. Ê zû bi zû dernekeve. Ev yek. Di du em behsa texyîr demografî dikin. Yanî ez dibêm belkî em bi xwe re mutenaqid in. Em dibên em cizek ji Sûriyê ne. Teban yanî ekê bê sînor biştexilin. Em cizek in ji Sûriyê. Wexta xelkê Ereb tê mentiqa me em aciz dibin. Ma çima wexta em diçûn mentiqa Ereb a Ereb aciz nedibû. Dibê em wan qebûl bikin ke nîvan. Tiştê esasî em em doza çi bikin? Beno siba întîxabatin çêbibin, tiştin çêbibe neqlil mewtenê çênebe. Em vê bixwazin. Illa niha mesela texîra demografî îhsaek heye li ji qîbelê PYD li Efrînê çêkiribûn. 60% bajarê Efrînê Ereb bûn. Taban tucar bê, Ezazê bîn, Idlibê bê, Humsê bîn, çima me wê wextê behs nekir. Texîra demografî ne îro çêbûye. Em kê wexta di rûyê texîra demografî de bisekirin, meşrûa nîzamê û PYD xelkê wexta men'e dikin vegerin ser erdê xwe. Muqabil ez dibêm ev xizmetê tewecuhê Tirkî dibê. Lano ji ber ew wî tiştî dixwazin ji bo xelkê ji Efrînê derînin. Texîra demografî çêbikin em jî alîkariyê vêr dikin. Dibê wexta em ke mesela Efrînê dibê şîarê Efrîniya îro wicûd bê ne hiqûqî bê. Mesela Efrînê ez dibêm bî wek misteqbela wê ez dibêm niha meselen Lîcanê teb'an bê emir min wek me'lûmatê ê mecalîsa dane min berî ez werim. Belê. Bi eno Anqerê telîmat dane wan ji bo mewsima zeytûna. Teb'an ene dibêm 100% jî rast e. Yanî kil tenfîzê dimînê. Wexta tenfîz bikin meşrûek baş e. Gotine bê eno wînê mewsimê xwe rakin. Bes wînê nisbakê bidin cêşil hur û qit'a tebdîl lazim bê em ê bidin we û wexta sûk tune bê jî em ê sûkê ji we re vekin. Tirka gotî. Taban kal tenfîzê jî dimîne. Berî vê jî gotin Ceyş el Hurê ê bikişê. Heya ana nekişê. Nekişiye. Taban qenaeta min em dêlin Ceyş el Hur nekişê. Û Tirk jî dixwazin ew tişt çêbibe. Wexta her du roja em behs dikin, em kê şer bikin, em kê tehrîr bikin. Baba tu tu bi haqa kes te xende wek niha kerem kirî kek mana bes xendeq jî hebûn. Wellahî xendeq jî hebûn û nefeq jî hebûn, hemû tişt jî hebûn. Belê. Baş e mamoste Menel ez dubare birê xwe dime devte. Dema ku nexşerê ji bo pêşeroja Sûriyê têne dareştin navbera aliyên navdewletî de, bêguman aliyên navxweyê Sûriyê jî roleke wan di wan nexşerêya de heye. Dema ku ji bo Minbicê hate kirin nexşerê aliyên navdewletî yê ku hundir jiyabûn yê Idlibê her wiha, başûrê Sûriyê her wiha. Lê di veqa nexşerêyan de yê ku ji bo Sûriyê têne darêştin, Yek pirsyar heye, pirsa min û pirsa tevaya gelê Kurd e, ka rola Kurdan di wan nexşereyên nû yê ku ji bo Sûriyê têne darêştin, bi tenê nexşereyê rola Kurdan di nexşereyan de yan tune ye bi yekcarî yan jî kuştina ciwanên Kurd e ku bo nimûne dawîn jimare li ber destê me 3000 çekdarên YPG'ê çûne Helebê de ku di ber Idlibê de şer bikin, 1200 çekdarên dî di nava kampan de ku di destê YPG de ne hatine biçekkirin da ku şer di ber Idlibê de bikin. Rola me bi tenê gelo bes qurbanî ye? Di vê derê de divê em tevgera siyasî kurdî bi zelalî cuda bikin. Tevgera siyasî kurdî ya ku di esasî de em hemî li ber çav dênin enek kes e û dewra ku enek kes e pê dirabê û ew jî di nava muxalefetê de dewrek siyasî ya û muxalefet bi carekê de ma em dibîn tê de tehmîşkirin ji ber ku dostê muxalefetê Qatar bê, Siûdî bê, Tirkî bê, Eva ne ne dostê Misir bê, eva ne dostê bingihîn e, ne dostê rast in. Eva bi xwe pişta muxalefetê şikand û muxalefet zeîf kir. Lê rejîm û kesê bi rejîmê re Rûsya, Îran û pkk û Hizbullah û grûpê Şîî evana bi rengekî eqaîdî di meseleyê de xebatê dikin. Îro ê ku xwe xistiye xwedanê tevgera siyasî kurdî, em bêjin Tevdem û grûpê pêra Û îro rexê tehalfê jî ke yanî Şêx Alî û ew partiyê dîtirkê jî yê ku wê gunehkariyê weke wê qebûl dikin ketine rexê wê nada. Eva weke mesela salê 20 û 21 mada Sêfer û Lozanê xwe xistine temsîliya miletê kurdî û miletê kurd bes xistine kevirê lêdanê, keç û xortê me dane kuştin, em di devera de pûç kirin û evana bi xwe jî ji ber ku proja kurdî tune bû rejîm zanê çawa bi wa dileyzê Baş e yanî wekî mamoste, nemûne mamoste Menel avakirina. pirsek di vir de heye. Ez ê li ger te bim Li gel nerîna te, PYD projeya wê ji navbirina doza gelê Kurd e, kuştina ciwanên Kurd e. El gel te me, ka enekese? Ene di vê derê niha wextê ku mişter anî ziman min got enekese ji ber ku karek ev pirsa te berî heft sala tê bîra me. Ev pirs me kir me got heker enekese xwe dibînê xwediyê projeya siyasî û xwediyê mileta divabû destê xwe bavêjê çek. Wextê di wî wextî de hemû kes hazir bû çek bidê ta. Lê em bêjin ji bo wî got tim û tim ene kesê gotiye inu êma em ji şerê birakujî baz didin. Em naxwazin bikevine meydana şer de û pkk hazir bû ji şerê birakujî re ji ber dema ku 1500 însan ji Qendîlê bi tîfaq peya bû însanekî weke Kemal Borqawî ke şexsiyeteke siyasî, akademîst, tu ji çi alî ve lê beyzênê serokê PDK, PSK Kurdistana Tirkiyê bû sosyal Ewî bi hişkere got li vê derê, got, Ê weke salê heştêyî li me bikin, ê we ji erdê hilênin, wextê we nikaribin riya ji xwe re bibînin. Ew rê çi bû? Rê gerek me reşt bane çek, me li ber xwe da bane. Dema me reşt bane çek, bi rastî. Ez dibênim di wî wextî de di warekî de belkî heta qûnaxekî ew ê rastir û dirustir bû, bes îro roj mixabin piştî ku gihane vê qûnaxê ji nûv re dibêje ka zêraj me çek û di kolanê Qamişlo de û em ê kevina û rewşa ku Kurdistan tê re derbas bê ji hemû aliya ve nema ew rewş tête qebûlkirin ne ji aliyê navdewletî ve û ne ji aliyê siyaseta kurdî ve tê qebûlkirin ji ber PYD'ê bi xwe Roj roj ê pûç bibe û ez di wê baweriyê de me îro miletê Kurd hatiye naskirin. Yanî weke ku Mamosta Muhammed Salih anî ziman ew tiştê ku îro li Kurdistana Rojhilat dikin û dixwazin bibê li wê derê eynî mesele çêkirin ji bo Îranê heta hedekî karibin biparêzin heger hat û şerek di nava Îranê de çêbû. Ez li vê derê ji nû ve re em bêjin ka enekesê çi kir enekesê incex karibê ji nû ve re karibê di warê siyasî de Di warê navdewletî de karibe bi muxalefetê de berdewam bike çixa muxalefet qels jî bê ji ber siba. Bêguman muxalefet û rejîm her ê li Şamê rûnin û dema li Şamê rûnin evê ku îro ma dibînin qels ew xwediyê Şamê ne. Beşar weke reî şerîyeta wî tune ye heker îro bê ya sibe bê herê lê ev muxalefet bi kesê dîtir kêre kesê ku di nava rejîmê dibîn ew ê levhatina bikin. Di vir de rola ENKS'ê gelo ê çiqasî karibê xwe va bidê qebûlkirin, çiqasî karibê mafê miletê Kurd di warê siyasî de, di warê destûrî de biparêzê, di baweriyên de ya herî giring ew e em beşê dîtirkê, beşê ser erdê ji nû re gereke em qebûl bikin, û îro ji destê me derketiye, grûpek hatiye ferqa wê ferqa çi rejîma Ereb bê çi Tirk çi Faris em dagirker kirine ew jî ki îro em hatine miletê Kurd xistine bin destê xwe de qendîlê. Baş e mamoste Menel. Mamoste Omer, dixwazim komenta biraderekî bi navê Kamîran Husên pirsayê arastê bikim, dibêje te çareseriya herî bilez û herî ku pêwîst e were kirin yekdengiya partiyên Kurdî ye dûr ji PYD û YPK û herwiha dîsan pirsa xwe dubare dike dibêje xelas gihiştine wê baweriyê li ger we li gor nerîna we ku YPK, PYD xizmeta û pkk xizmeta doza gelê Kurd nake. Çi sînaryo ango çi werê kirin baş e ji bo çareserî ku werê dîtin da ku Kurd rolekê di Sûriya nû de bibînin? Bi rastî weke Kak Hemra jî gotiye yanî niha ge em em te'bîrê bikin li ser PYD û li ser menzûma pkk wek şêweya giştî yanî em ê em gelkî yanî em em ê li paş tefkîrê bikin yanî tişta giring em îro bikarin Ev tevgera siyasî kurdî niha meselen îro Encûmena Niştimanî Kurdî heye û partiyên dî hene ji derveyê encûmenê ne. Yanî em bikaribin projekî em pêk bînin ev proje he teban projekî waqiî bê. Em bikaribin em em yanî doza kurdî li roj paşeroja bê de em em bi hev bînin. Ev jî teban ev jî rastî ne karekî hesan e, ne karekî rehet e. Û ez em em ne wilo îro em em bipeyivin weke û em weke helbestvan em peyivin û em şera bêjin û em xweş bikin û xewna bikin. Yanî îro me bivê me nevê tevgera siyasî kurdî heta dimnê encûmena kurdî de îro ew ezmekî heye, îro muxalefat navêna wa de hene, îro ne yanî li ser pelkekî a kurdî a resen îro yanî dilekî yek dilî kar dikirin ji wê awayî em îro dibînin Encûmena Kurdî îro li paş e û lawaz e û qels e karê wê yê li ser meydana Kurdî. Wextê niha ge em rexne wek Mamosta Mihemed gotî wextê em rexne meclisê dikin ew meclise a me ye. Em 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 hîviya jê dikin fe em rexna lê dikin. Fe yanî fe mişkile çi ye heta çi hedê em karin ino em ê bikaribin em ji xwe re projeyekî çêkin ev proje heye a proje projeya me ya resenî qewmî Kurdî ya yanî ya wê yanî meramên û armancên Kurda vê pêk bînin bi rastî ne karekî yanî rehet e. Em divê em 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 jê re xebatekî baş bikin, divê em em li hev rûnin, divê em li hev bikin, divê em hevdu îstîab bikin heta em bikarin tiştekî baş bikin. Lilesef yanî van rojê bê de ev tişta niha ez dibêjim wê ne pêk nê yanî. Heta di binê meclisê de jî hin partî hene îro tenaxumê bi şiklekî ew û axir yanî heta peydere dikin. Ma çima em em veşêrin yanî. Baş. Mamoste Mihemed Saleh, eger gotineke te heye kerem ke eger Xwedê gotina min bi eno wek dibe ser gotina Mamoste Omer e. Bi eno dibe em muracaeke ji xwe re çêbikin. Wellahî em li ser rewşa xwe ev heft salê borî ye ji re encûman çêbûye heta an em li ser nesekinin û em niqata dîna nesin ser hurûfê rewşa me ye ev bê. Em dibê berî heme tiştî em hesaba ji hevdir re nekin. Em hesaba li ê hember me, ê dijmantiya me dike, ê dixwaze bi en û mentiqa me bihelîne em hesaba ji wî re bikin. Ê wek mamoste Kerem kirî em hesaba ji hevdir dikin bila filan nexeyîdê. Baş mamoste Mijara me Idlib bû. Bi nerîna te sînaryoyê herî nêzîk ji bo pêşeroja Idlibê çi ye? Ez dibêm Rûsya û Rûsya û Tirka û Îranê li hev bikin û şer çênabe û şerek welew çêbibe jî ê pir kêm bê neqeba ev cêşê çêdibe û ev Cebhet Nesra wexta îltîzamê bi qerara Tirkî nekin. Ez dibêm ê îltîzamê pê bikin. Lano Cebhet Nesra xêr Cebhet Nesra ev heme ecindê muxaberatê îqlîmî û duwelî ne. Bi emrikî ê întîha bibe. Ti metirsiya wê ser Rojavayê Kurdistanê heye? Bi xwedê ez dibêm ew şerê Idlibê bi xwe na, bes rewşa Sûrî bi hemî bi hev ve girêdayî ye. Yanî helek çê nabe wexta em xwe cizek ji Sûriyê dibînin, îzen mişkila Efrînê jî, a Cezîrê jî, a Kobaniyê cizek ji mişkila kêşa Sûrî. Wextê çareser sêr bibe, a min ê bi xwe çareser bibe. Mamosta Menal heman pirsyar sînaryoyê herî nêzîk ji bo pêşeroja Idlibê, gelo ev nexşerêya nû ya Rûsî û Tirkî çi bandora wê li Rojavayê Kurdistanê heye? Ez bi xwe di vê derê de careke dî Tirkê ez ê vegerim ez ê bêjim ka ê çi îtîfaq di neqebêna Amerîkiya û Rûsa de lev bibê. Ji ber ku ê Idlib gelek tişta zelal bike, ê gelek nuqta bidê xuyakirin ke menatiq nifûz weke bi erebî tê de gotin di neqeba Rûsa û Amerîkiya de ê li ser erdê çi bê û ji ber ku piştî şerê di nava Sûriyê de û heft sala çêbû zêdetir çêbû û wêrankirina ku çêbû Rewş ber bi dawî mecbûr e werê, mecbûr e îtîfaqiyeke li ser erdê bête kirin. Ew îtîfaqî ê Idlib bibe weke dibêjê pirsa herî giring, bersiva herî giring ku vaqa pirsê me karibê bidê, lê ew jî girêdayiya bi belkî ne di heftî û roja de bê bes di dema bê de gelo ka ê Amerîkî û Rûs çi bi hevdû re bikinê de, ji ber Rûs ê tu derva Amerîkî aciz nekin, bi taybetî Putin ê ên îdareta Trump neşkênê û ê rexê Îranê û Tirkan negirê, di warekî taktîkî re bi ware dimeşê, bes di warê stratîcî de pêwîstiya wê bi Amerîka heye û ev pêwîstî jî kê gelek gelek tiştê ku em karin ser şîrove bikin û ser biaxivin çima Rûs bi hacetê îdareke weke ya Trump in li ser erdê. Di du ez xwazim pirsa dawî ji min şaştî newê fêhmkirin ji aliyê hevala ve ez ne berpirsim di ber şaşîtiyê ene kesê û ez ne dîfaa ene kesê dikim. Wextê ku hûn bixwazin programekî ava bikin ez amade me ku bi saeta rexna ene kesê bikim. Şaştiyê ene kesê ji di heşt salê ku derbas bûyî di heft sala de bêguman pir in û belkî Zêdeyî tiştê ku we anî ziman ez karim bêrime ziman jî kê lê divê em piçikekî jî kê weke dibêjê yanî rewşê li ber çav dênin ene kesê şaşîtî kirine lê ene kesê di warê kurdayetî û siyasî de li ber xwe didê. Belê mamoste Umer heman pirsyar bes bi kurtî bersiva min de ji ber dem bi dawî hat. Belê pirsa xwe bike. Heman pirs bû ku rastî mamosta kir sînaryoya herî nêzîk ji bo Idlibê pêşerojayê û metirsiya wê ser Rojavayê Kurdistanê. Yanî îro îro sê qewet hene îro di em karin bêjin di di Idlibê de yanî qewetek jê terorîst e a Tehrîr Şam e qeweten jê hinek fasailên yanî ê leşkerê azad in ew îslamî ne ew jî bes wilo bi karekî mu'tedil kar dikin û fasailên yanî yê yê yanî gotin muarada wetenî a yê ji ji Rîfê Rîfê Hemayê hatin û ji Rîfê Helebê hatin kesin yanî kar dikin ji bo yanî paşeroja Sûrî a baş e. Yanî senaryoya yanî em dibînin mesela ji wê yekê niha yanî tewecih bêtir heye îro fêhat ji xwe çêbê û ezl bê kirin. Ezla Heyet Tehrîr Şam bê kirin da ew ê niha kinî. Îro xetera wê metirsiya wê ya mezin li ser hemî kes ser Tirka heye li ser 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 Kurda heye li ser ser Amerîka û ser Rûsya jî heye. Yanî mareke ne nîzîk e wek em tesewir dikin. Bes fî hal çêbê wê bêtir û wê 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 ji hev bikin da bikaribin û Heyet Şam niha bikin di emeliya vê mareke ya ya bê de yanî. Belê. Belê temaşevanê je di dawî de gelek spas ji bo siyasetmedar Mihemed Saleh Xelîl û Gelek spas ji boy mamoste Omar Koçerî endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye û gelek spas ji boy şirovekarê siyasî Menal Hisko ku li gel min bûn. Gelek spas ji bo we jî ku hûn temaşevanên me bûn û ji aliyê min ve jî her şad û bextewer bin.